Ya diyar e ku dihî hate ragihandin ku her sê nexweşên mayîn li nexweşxanê bi temamî çareser bûyne û ji nexweşxaneyê derketîne. Wesa diyar dibîtin ku her 15 nexweş ew ê li Dihukê hatine destnîşankirin, bi duristî hatine çareserkirin û dûmahîk nexweş dihî ji nexweşxaneyê derketîne. Lê careka dî diyar dike me ve metirsiya nexweşiya koronayê hêşta maye. Ji ber hindê jî zora giring e çendîn amara bo hewayên hêja ragehînîn ku evrûke heta evrûke me 5689 test encam dayne li parêzgeha Dihukê. Ev teste xir bo wan xelkê hatiye kirin ew ê di karantîna de yan ew ê kontakt li gel nexweşa hey yan jî ew bûneyê cihêgumanê yan me hizir kiriye ku nexweşî defebît و her westa jî ew bûneyê dîf plana me ya lêgeriyan li nexweşiyê ku bi eşwaî me çendîn sampl cihê cuda cuda wergirtîne we. Wekî ya xwe ya ku tenê 15 pozîtîv bûn û her 15 jî bi duristî çareser bûyne û derketîne. Lê xelkek gelek hêşta di karantîna de maye heta evrûke 2697 kes hatine karantînkirin li Dihukê û heta evrûke 859 kes hêşta di karantîna de ne û hindiyekê di karantînê de mabîtin an ku li wê rê îhtîmala hey nexweşî li defêkê ji wan hebît.